ev peşane ku hûn dibînin peşaneya li dibistanekî ye ku xwendekarên wan, xwendevanê wan yên dibistana seretayî ne, yanî yên îlkokulê ne. Zilma İsraîlê û hestên xwe bi xwe xêz kirin. Mamosteyên wan ji wan pirs kirin, gotin ji di dilê we da Filîstîn û rewşa Gazê çawa hûn dibînin ji ber ku em dêbav zarokên xwe em heya ji me hebe em wan ji vê zilma İsraîlê vê drama mezin jî em wan dûr dikin. Lê zarokên me her tiştî zanin. Kam herin pêşaneya wan ji çavê zarokên me rewşa Filîstînê çawa em temaşe bikin. Xwendekarên dibistana Safayê ji bo balê bikişînin ser zilma İsraîlê pêşaneyek vekirin. Navê pêşaneyê wan jî bi çavên zarokan Filîstîn e. Xwendekarên dibistana seretayî û navîn bi 40 heb resman zilma li wê derê nîşandan. Di resman da Mescid-i Aqsa, Kudüs û zilma Siyonîzmê hat xêzkirin. Zeytin yaprağı taşıyan kuş gösterdim. O kuş Kudüs'e barış taşıyor. Bu La galibe illallah da zafer Allah'ındır demek. Filistin'i kurtarmamız, korumamız gerektiğini düşünüyorum. Aksa kalbimiz olduğunu, onları sevdiğimizi anlatmak istedim. Zor durumda olduğunu anlatmak istedim. Pêşaneya zarokan wê heta hefteyeke vekirî be.